Navê min û tevgerê, nav tevgerê de Rewşen Zana Efrîn e. Navê rast Rûşen e. Navê bavê min Mihemed e, dayika min Semîra ye. Bi xwe li Efrînê hatime dunyê, li navçeya Bilbilê, li gundê Xelîlaka. Keçikekî wehîd im, sê birê me hene. Malbat welatparêz e. Di malbatê de şehîd jî hene. Keç apa min 2009 li çiyê şehîd ket. Bandorîk çêbû. Bi xwe rêxistin di çavê bavê xwe de jî min nas kir. Yanî wî herî zêde wisa behsa seroketî dikir, behsa tekoşînê jina dikir. Wek dibêjin di çavê bavê xwe de min rêxistin, tevgera jinê jî nas kir. Wisa jiyanekî çawa wisa her tiştê me dixwast pêk dihat wisa ne dizanebûnê hin tiştana dabûn. Ama piştî wisa şoreşê hat, taybet şoreşa 2011 em ketin ferqa hin tiştana. Mesela li kêlekê me ciyankî pir rehet jiyan dikir ama li kêlekê min jin hebûn nikanîn derketana derve dikanîn serê xwe di pencerê re derxistana. Ew pir zora min diçû. Yanî tevlîbûna min û rêxistinê herî zêde ji bo azadiyê jinê bû di xeta jina azad de ku ez karibim guhertinekê çêbikim. Yanî tevlîbûna min ser vê esasî bû. Bandorîkî şehadatê di wê dönemê de jî hatine çêkirin, bandorîkî pir mezin li ser me hat çêkirin. Ji bo wê biryara tevlîbûnê çêbû, 2016 tevlîbûna me çêbû. Tabii berî tevlîbûna me jî wisa kar xebat jî hebû di nav civakê de me kar dikir. Ji ber ku em keçikê wehîd bûn jî zû zû wisa nedihat qebûlkirin ku em tevl jî bibin. Ji bona wê her tim gotin îşte tu kar bike, xebat bike, keçikî tenê nabe tevlê bibe. Ama em israr bûn îşte dixwazim di vê xetê de berdewam bikim, daha bêtir gavinî mezin jî biavêjim. Taybet Naskirina me seroketî xwendina paraznama wek dibêjin ufukê berfereh li pîşê me vekirin. Hêviyê me meztir bûn ku îşte em karibin rêbertî fîzîkî azad bikin. Hevalî jin çawa bêjim yanê welatikî jin tê de azad bê. Min got ya îşte min ji bona jina jî tevlî bûm. Çunkî baweriya me heye ku di welatkî de eger jin ne azad bê tu welat ava nabin. Temam welat heye ema jin tê de ne azad bê ez wî welat nahesibînim. Ji bo wê di vê di vê xetê de dixwazim wisa gavên mezin bavêjim û taybet mesele ev êrîşên dijmin li ser me çêdibe taybet li ser jinê dihêlê têkevim giraniya vê şoreşê, giraniya hebûna me wekî jin çiqas lazim e tekoşînkî mezin were meşandin. Her roj wisa sozekî heye ku îşte em xortir bibin, daha bêtir jinê civakê azad bikin. Yanî her roj sozekî wisa ji bo berdewamiya vê karî jî û xebatê xwe jî tekoşînê de sozekî heye ku îşte em ê tolê hevalên şehîd ketin em ê rabikin. Her tim sozekî wisa me xwe bi xwe re bi Rêbertî re heye. 2017 bû li Efrînê bûm. Şehîd Bêrîvan Zîlan qet ji bîra bi naçê. Tê bîra min wê rojê Hevalek anîbûn nuqtê. Her tim digiriya, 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 digiriya. Me jî em jî nû bûn. Me hin mane nedida hin tişta. Gazî min kir eynî wisa got Rewşen ka were. Min got heval Berîvan kerem ke got were şervanekî te çêbûye û dikeniya. Ez çûm gel wê wisa min lê wê mêze kir ji min got bi qey heneka dikî. Got erê ka were şervankî te çêbûye. Me ji te got em bi xwe gihîştine vê astê. Ha şervankî te çêbûye tu vê re îlgileme dikî tu nabê ev heval bigirî lazim e tu vê re îlgileme bike. Ew heval anîn gel min wisa min lê mêze kir pir digiriya. Ez ez şaş mabûm min got ez çawa nêzî wê hevalê bibim. Ama pir digiriya. Wisa digiriya hema ez jî vê re bigirîm. Heval Berîvan jî li min meyze dikir. Digiriya digot Rewşen ev roja rojkê werê werê bîra te. Piştî şehadeta heval Berîvan ev rojna hatin bîra min. Yanê wisa tu derdora îlgileme bikî, hezkirin bidê. Tu hevaltiyê ava bikî tiştekî ne hêsan e. Her tim ew bîranîn tê bîra min. Ji bo vê li vi derê ez dixwazim soskê bidim Şehîd Bêrîvan, Bêrîvan Zîlan. Qomutana min û destpêkê ye û kedikê wê mezin ji bo me hebû. We soz didim ku ez ê tola wê jî rabikim. Tiştê dijmin kiriye û bi wisa ew heval şehîd xistin. Qet ji bîra min nare. Ez li vê derê dixwazim soz bidim ku îşte ez ê tola wê rabikim. Wekî jinikê di xeta azadiya jinê de rolekî mezin bilîzim ku hemû jinê civakê jî heya asta bigihînin azadiyê tam em ê tekoşîn bikin. Fe ez çi dixwazim di vê bîranîna de bêjim ku hevaltiyê bi xwe nayê lazim e tu ava bikî, edelet nînê tu bi xwe ava dikî. Her tişt eger tu di xwe de te ava nekiribê tu nikê derdor de jî ava bikî. Heval Berîvan Zîlan dersa yekemîn li wê demê dayê min ev bû. Wê demê em li Efrînê bûn. Qet ji bîra min naçê. Yani dema tê bîra min hin wisa hin bi êş e ama ew kede wê hevalane jî ji bo xwe ez qet ji bîra nakim.